Cara pêşî ku te stran kengî bû? Ku îdî te got îdî ez bi awayekî profesyonal skor strana bêjim. Çawa ez bêjim bi rastî ew di Sveriges Television de ew mosaîk bû programek li Swêd weşandin ew jî bi cilê kurdî keçika kurd pêşî digot di Swêd de stran bi kurdî û bi cilê kurdî derket ez bûm. Televizyona Swêdî bû bibûre bi sedeqek. Piçekî vê meselê jî wilo bêtir şîrove bike. Kîjan sal bû? Û hingî ez salek saleke min li Swêd bû bihar dikim di notî de bû. Piştî salekê tu derbas televizyona Swêdî bû. Çi program bû? Program jê digotin mozaîk bû. Mozaîk belê. Mozaîk bû. Behsa çand û kultura netewên din dikirin xwe ne? Erê rast e ew ew hebû û a di dûa jî biçekî ji war balkêş bû yanî dixwestin keçek weke min got ez gelek diçûm komela û gelek çeva de min distrand û wisa dixwestin bi min rûnin û em behsa fikr û ramanê xwe min dikir û. Belê. Tu televîzyonê derket te çi kir? Min strand e û du stran sê stran Nergiz min got û gulek li gundê me min got. Vêca Swêdî bûyî navê min ji bîr kiribûn vêca digot Nergiz. Nergiz navê min kiribûn. Navê stranê li te kiribûn belê. E navê stranê li min kiribûn. E wilo min dest pê kir û. Kesek ji miletên din hebûn ji xeynî te? Ne di wê programê de lê berî wê programê de ew misabeqek hebû ji zarokê cîhanê tevî re çêkiribû. Xelata yekemîn min standibû û ji ber wê yekê jî dixwestin min rûnin û. Piştî salekê êdî te karîbû fêrî ziman bibê û Di televizyona derkevê erê û Na piçekî piçekî te dît zehmet bû yani heta salekê îqame dan û heta min dest mektebê kir bikê û nekê te dît bi zimanê erebî û bi latînî dest pê bike piçekî gelekî zor bû û ez di mektebê de jî dibistanê de ez pir pir Çi ye min çalışkan bûm tirkî vê cem min. Jîr bûyî. Jîr bûm e gelekî jîr bûm ez hatim min nû dest pê kir ez ketim sifekî de got sê çar Zarok bûn. Piçekî ji min gelekî giran bû bi rastî. Ziman jî ne hesan e. Divê her tim ber xwe bidê û her tim xezîna xwe gotine dagirê yanî. Piştî wê piştî wê programê îdî te çawa hunermendiya xwe dewam kir? Ew jî şevê Newroza de ez derdiketim, ez şevê me hebûn derdiketim. Lê bi rastî jî demekê jî Piçekî min dît ku ez bi kurdî ez ji heqê wê dernakevim bi nivîsandina kurdî û devereke fermî ku hebana jî nebû ku ez xwe lê bigirim, qîz û xorta ez bibînim, ez ez xwe pêş bixînim ji wî alî de. Aliyê ziman. Erê aliyê ziman yanî. Çima Swêd yanî meşhûr e di vî warî de? Li nav welatên Ewropa divê Kurdê Swêdê hemî rewşenbîr in, hemî bi kurdî dinivîsînin, hemî dixwînin. Çima te ew derfet nedît? Çima te ew îmkan nedît? Em bêjin akademiyeke ku dibê çand û hunerî hebê li wê dê tune bû bi rastî. Û di bikê û nekê jî yek dikevê xwendinê de tiştine dî yanî ji tên ji yekê xwestin. Yanî çûm camia Min xelas kir. Yanî çûm û dihatim ji Uppsala heta Stockholm. Tu ne vala bûyî? Bêje jiyana min di war ya de diçû û dihat. Min xanî negirtin. Ez min dixwest li mal bim. Wek keçikeke mezin min dixwest ew berpirsyaritiya wê malê min dixwest ez ez rakim. Lê bi rastî ne hesan Bo bi rastî bim xwedî macister û di warê di hêla sosyolojî de ew jî wext stand. Ji xwe em ê werin di nava bernameyê de behsa xwendina te bikin û karê te di warê te xwendina te sosyolojî bû di nava civaka me de pirsgirêkên sereke wana çi ne. Dixwazim tu destpêkê stranekê ji me re bêjî. Baş e. Strana strana te bi îngilîzî ye. Em ê werin çima bi îngilîzî, çima te hilbijart, em ê behsa wê jî bikin. Navê stranê çi ye? We kîjan kiriye? Head up high? Head up high. Yanî serê xwe? Ser bilind. Ser bilind. Ser bilind. Ser bilindayî. Belê. Em wilo biçin. Kerem kir. Disappointment were there all the time. I knew I won't be the only one. I was blind among them all. That a man could take me from this smoking night. I hold my head high. I hold my pain inside. I had only one dream. I guess I was so naive. I hold my head up high. I hold my pain inside. I had only one dream. I guess I was so naive. I hold my head up high. I hold my pain inside. I had only one dream. I guess I was so naive. Belê Hêlîn me pirsî bû te strana te îngilîzî bû çima te îngilîzî meselen çima ne bi swêdî meselen te li Swêdê mezin bû. Lê Swêdî bi xwe ne bi Swêdî nabêjin ew jî bi îngilîzî dibêjin ne? Erê ew jî heye her du bi swêdî jî dibêjin bi îngilîzî dibêjin. Mesela ji ku dest pê dike yanî bi rastî ama yanî sêde em de tu bibînê heft stran bi îngilîzî ne yek Îngilîzî û Kurdî ye û yek jî bi Kurdî ye û di do jî folklorî ne. Yanî ne tam sêde em ne tenê bi Îngilîzî ye min li hev xistiye. Yanî qalib Kurdî ye em bêjin. Em bêjin ruhekî Kurdî ye. Êş û zulma ku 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 me derbas kiriye ez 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 tînim ziman. Min dixwest piçekî Di gotinên stranê de ne? Di gotinên stranê de e. Yanî ji min re piçekî ez serbixwe bûm bi rastî gava ku ez bi îngilîzî min nivîsand. Ji ber ku mixabin weke ku min got jî deverek nebû ku ez xwe lê bigirim û û piştgiriyê min jî tune bû. Kes li dora te tune bû Kesek dora min tune bû ku kurdî binivîsînên em çawa bêjin ê awazvan hene, ê helbestvan hene, Ê ku tenê distrên artîst in vêce min hewl da ku ez xwe nexim ne ku xwe nexim bin mineta tu kesî de jî ne rast çî dibe lê mesele ku ez bi şekî azad bûm. Bi zimanê îngilîzî azad bûm û min dixwest jî zimanekî netewî yanî dinya hemû pê yanî ew fêm dikin. Min xwest ew jî wek bê armancek bû ku netewê din ji me fêm bikin. Êşa ku em tê de derbas dikin her rojî. Bi rastî jî tiştê ku niha jî ku min dîtiye gelek Swêdî jî ew dikin yanî kirîne CDya min. Kêfa we tê jê. Gelekî kêfa we tê û bêhtir jî fêm dikin. Gelek hene bê Kurd Kurd kî ne çawa ne. Piçekî wilo dixwazin yek tişta ji war şîrove bike. Ew jî çikî xweş e yanî bi rastî. Û ez ne ne fedî me ku ez bi îngilîzî dibêjim. Weke ku min got zimanekî yanî dinya hemû pê diaxivê û fêm jî dike. Lê ez helwesta min heye bi rastî û projeyên min dî jî hene ku ez Em ê behsa projeyê te bikin Hêlîn ez dixwazim piçekî naveroka gotinên vê strana te gotî ser bilindî. Here pay yanî piçekî ser pîrekê yanî Ser jinê ye belê. Êş û zora ku derbas kiriye nava xwe de dihêlê her tim serbilind e ji ber ku te dît stûna malê ye, stûna civakê ye, stûna neteweyê yanî her tim hêz hêz pê re yanî hêz didê. Ew ya jî ew e mesela nû em çi derbas bikin her tim serê me bilind e em em bi rûmet in. Yanî çiqas zor û zehmetî jî hebin jin her gav serê wê bilind e. Her tim serê Gotina tu dinivîsînî ne? Gotina ez nivîsênim, awaz ez nivîsênim. Aranje jî gelek caran hat gote kemanek godar dikê ew ew bi dev û bi desta çawa keman herê werê. Ez aranje jî dikim. Te navaroka van peyvan gotinên stranê bêguman diyar e bala wan dikişîne Swêdî yan jî Ewropiyên ku guhdar dikin. Ji ber ku piraniya stranê wan jî em bêjin nabe hemî beşek mezin yanî wek peyv wek gotin navarokek vala ye yanî wisa ser tiştên hema çi hat tiştên wisa em bêjin wek jin te kir mijar di strana xwe de çi dibêjin di wê de? Gava ez Bûm 21 sal ew şirketa Universal hebû li Swêde dixwestin kontrakt bi min nîsênin û ev eynî ev naverok bûn ev tiştek bûn yanî digot ev ev ne tenê yanî îro tu dibînê li dinyayê çi çê diqewimê serhildan çê dibin em bêjin ciwan Li ser lingê xwe nema îde zulmê û tişta qebûl dikin pîrek her tim pêş dibîne. Yanî tiştekî dinya dibîne yanî nema tiştekî rastiyek e. Li ser va naverokê stranê min kontrakt dane min. Yani demekî tiştekî Kontraktek çawa dan te yanî çi kir? Kontrakt Şirketek xwestin. muzîkê ye. A Universal hem fîlma çêdikin hem muzîk çêdikin. Lê yanî çawa bêjim mixabin min ew nekir min min qebûl nekir ji ber ku piçekî diya min dixwest ku ez ez xwendina xwe berdewam bikim. Digot yanî xwendin dîsa jî yanî tê ser bi xwe bê pişta te ye yanî her tim destê te de ye. Eva din yanî tu dikarê kengî bêjî tu dikarê berdewam bikî. Ez ne poşman im û ez spasiya diya xwe jî dikim bi rastî ku ku em vê rêyê girt ji ber ku niha hûn dibînin sûk bi rastî piçekî şikestiye. CD nayên firotin, kopya ye. Em bêjin aborî jiyana aborî piçekî xerab bûye. Yanî însan tiştê pêwîst dikirê. Gelek sedemê wê hene. Gelek şirketê me hesêbe bûne yek. Ji ber ku firotina sêde piçekî yanî ne tenê nav Kurda de di cîhanê de tev piçekî zor e bi rastî. Te behsa jinê kir. Dayika te em behsa wê bikin piçkî. Ber ku him diya te him rehmetê bavê te ez nas dikim. Bavê te 27 salî bû wefat kir. Belê. Wê jî bi ezabekî mezin wa xwedî kirine. Moralekî mezin da te di warê Çawa dibên perwerdê de mezin bibin, moral rihekî bide te, ne? Rast e, yanî bi rastî bavê min rast e, ez heft salê bûm min gava çû rehmetiyê. Ew jî xort bû gelkî. Xort bû, ez li gelekî zor e, heta niha jî biçekî zor e, xaseten xwe ez bûme dê biçekî ez digerim, çavê min digerê. Çawa bêjim? Belê me Te Xwest piçkî diya te jî bi bîr bînin ji ber ku wê jî derde kişand. Ne wisa ye? Diya min gelekî derd kişand lê her tim hêzê daye min. Her tim bi rastî diya min gelekî. Di nava civakekê wisa de em bêjin Zilamê me ro zû herê koça dawî bike, zehmetiyên civakê jî hene ne wisa ye em bêjin. Swêd ji bo we rizgarkirinek bû yan na? Yanî tabê yek mihtacê kesekî nedibû. Yanî te dît mala te hebû, xwarina te hebû, perê te hene. Yanî ji wê yarê bes weke yanî pîrek şikestiye bi rastî. Xaseten ku ku bêzilam ben û hîngî beriya 20 22 sala piçekî Digo jin darê şikestiye lê niha ne wisa ye ha. Jin ne Niha îro bi xêra belkî vê şoreşa 30 salî de şervanên men çêbûne, pîrek siyasetê dikin. Ne tenê siyasetê dikin, serkêşiyê dikin. Serkêşiyê dikin, hunerê dikin, karê hunerê dikin. Yanî tiştekî gelekî pîroz e bi rastî û ez hîne jî baştir bê, hîne jî baştir bê bi rastî. Lê ez dibêjim yanî dê bi rastî gelekî girîng e di malê de. Gava ku dê dilxweş bê, dê rehet bê, tiştekî xweş jî diafirîne. Yanî em çawa bêjin dê zarokê xwe, mala xwe, bingeheke malekê qewîn ava dike. Ev jî yanî li ser dayika min diya min bi rastî ne ji wê bane. Ez bawer nakim ez ev însan bane. Ez vê karim bêjim. Yanî bi saya serê diya min dixwest ku ku pêşeroja me baştir bê. Li gor niha gelekî hesebe bi hesretê welat e, bi hesretê dayika xwe ye, xwişk û birayê xwe ne. Diya te gelek xerîbî dît. Yanî çawa xerîbî? Bavê te ji Qamişlo bû, diya te jî Nisêbînê bû ne, mirov hev bûn. Ji wê çaxê koçberiyê dest pê kir. Em ê berî. Gelekî. 35 dû re û çûn Swêdê. Çûn em hatin Swêd jî. Cana dibêje dibê yanî nizanim yanî hebûna hebûna wê piçekiyê çawa em bêje em jî wisa ne bi rastî em cana dibêjin ka em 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 bimre em ê li ku de ye em ê tirba me li ku de ye yanî bikole ez dixwazim herim belkî keçika min dixwaze li vê dê ez ne yanî piçekî dibikê nekê ew krok heye yanî li hev dikevê carna çi ez bim çi jenerasona pêşî bê yanî em em piçekî wendayê ne carna em em wenda dibin. Lê lê nayê wê manê jî ku wek xwe pêş nexê û îmkan hene yanî di Ewropa de însanê weke me divê ew îmkanê ku bikevin destê me de em em bigirin û tiştekî baş Ev jî pirsgirêkek pir mezin e ji nav nifşê nû yê Kurd yan jî xerîb bi giştî li Ewropa. Xwendina te jî sosyolojî ye em ê behsa vê mijarê bikin. Strana duwemîn navê Sel ne? Ew jî yanî şanik, şanik, hicre, xelaya dibêjin belê. Ew stran bi îngilîzî ye yan? Îngilîzî û kurdî ye. Bi her du her du zimane ye. Belê naveroka wê çi ye? Kurdî tê yanî Ne ne peyv, naveroka stranê gişî. Sel yanî tu çi bikê çi nekê ew hesreta welat ew ew Di xwîn yanî di ew wek te got hicrê mero de hicrê mero de yanî tu bixwazê nexwazê dûr de yanî tu tu kurdî tu bixwazê bibê swêdî tu tu carî nabê swêd bix yanî tu bibê swêdî jî swêdî jî te weke swêdî qebûl nakin yanî ew jî heye hesreta welat e em bêjin çawa Yanî derd û hezkirin û êş û her tiştê mero di hemû şanikê mero de ne, di hucreyê mero de ne. Hucreyê mero de ne heta heta mirov bimire. Heta nefesa dawî. Belê. Te gotin nivîsandine dîsa? Bi kurdî jî min nivîsandine ema bi rastî biçekî yanî xweziya ez însanek çawa bana min nivîsandibana min gotibana yanî çawa were fêmkirin ji ber bes min dixwest ez ez Çawa ez ez heqê îngilîzî didimê de. Yê kurdî. Ez xwam Ez piçkî di vir de kêmasiya te ya hêlî. Lê ez rexnekê li te bikim. Dibê? Serçav. Tu jî bixwazê tu lê geriya bayê tu karî. Çima tu fêrî îngilîzî û swêdî bû tu karî bû fêrî kurdî jî. Niha kurdiya te tu baş dipeyivê. Arê xwendin û nivîsandinê de mirov bixwaze mirov dikare bike ne? Na dikare bike ne got na. Lê weke ku min got yanî bi rastî Çawa cana yek piştgirî li dora xwe nedît. Cana piştgirtî dixwaze cana rêberî çawa ew yek dixwaze biçekî û kî destê xwe yanî dirêj bike kî awaza û kî helbesta binivîsêne ez ne ew kem ez gelekî kêfxweş bûm. Niha belkî ew li te bigerin bes destpêkê de gerek tu li wan geriya bayî. Ez geriyam ne goz negeriyam. Tu geriyayî. Ez geriyam û min deriya gelekî xist û ev rastiyeke jî. Wê çaxê bêhêvî cem te çêbû. Bêhêvî li ber min çêbû ji loma jî min li ber xwe da min got okey ez ê vêce ez ê li ber xwe bidim. Ez ê bi xwe tiştê xwe bikim. Tiştê xwe bikim û û tabê jî te dît min dixwest bi rastî weke min got mesela min min dixwest yanî bi bi zimanê îngilîzî armanceke min hebû ino ez dinya tev bi bi êş û zulma ku me derbas kiribê ez bênim ziman biafirînim te fêm kir çawa? Tê fehmkirin ku keçeke kurdî wexta tu strana dibêjî di nava mebesta min di nava peyva de di nava gotina de yekî guhdar bike li peyvê gotinê stranê te yê ku bi îngilîzî ne wê fehm bike ku tu kurdî. Yanî fêm nekî ku ez kurd im yanî fêm kiye ku ez bê welat im hesêbe ez ez bê bê maf im ez bê çawa bêjim hebûna min qebûl nayê qebûlkirin. Mesela nabêjim ez kurd im û ez serbilind im ez çîk im ew na ew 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 tune ye. Lê yek fêm dike ino ev însanek e bi bi Êş û derdek wê heye. Derdê wê heye lê hebûneke xwe dixwaze, mafekî xwe dixwaze. Çima yanî ez hebûna min çima yanî tune, çima nayê qebûlkirin? Ez jî însan im, ne wisa? Çavê min jî hene, dest û gavê min jî hene. Ez anim bipeyivim. Yanî ne wek şexs, wek netew me bes. Weke netewe yanî. Belê. Belê em guhdar bikin him bi kurdî ye him bi îngilîzî ye ne? Hem kurdî hem îngilîzî ye. Belê kerem kir. Spas. Emotions, feelings. Such a high price to pay. Every cell in my body cries for you. Memories they come to life every time I breathe. You shoot my blood, I floated like a star. I am alone, lost my way back home. I am alone, lost my way back home. Bide dengê me çawa ji dil diqîrim bi bayê evînê ez ê bigirim. Erê ez tenê mam bê tirs bê car ez mam tîbona dilê min tu carî nayê der. Her roj li benda te bûm yar û yar keser min berdan bo çi nevegerî ey can. Gelek hêlîn çêbûm bê tirs û bê bar bi cî û war bûm min navê xwe neveşar bê cî û war bûm min navê xwe neveşar. Every cell in my body cries for you. Memories they come to life every time I breathe. You shoot my blood, I floated like a star. I am alone, lost my way back home. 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 Xweziya hêvî pêk hat bana, her rojin xweş vegeriyana. Em biçûk bûn, evîndar bûn, tiştê berê.